Dem baş xwişk û birayê min. Em naka dixwazin hemî miletê xwe re, hemî xwişk û birayê xwe re îda dest pê kin hazir kin wekî roja pêşê em ê derbas bin gelek gelek ser gotinê Xwedê bi zimanê me yê kurmancî ku Xwedayê vê erd û ezman kî ye. Heger em bixwazin ew Xwedê zanibin em gerekî kitêba wî pîroz vekin. Încîl Yuhena deriya pênca xebera 39 de dibêje, Divê bicêrbînin, dest pêkin kitêba min. Wekî hûn difikirin, wekî ji wê hûn gerekî zanibin jiyanê heta hetayê. Wekî ew e ku wekî besa min dike. Divê hûn nayên cem min, hûn nayên cem min wekî hûn emir bibistînin. Û divê ew şikiriyê wekî hûn bistînin. Lê naka ez zanim wekî na we de hezkirina Xwedê tune ye. Em dibînin vê ayetê hatan xebera 22 ku ev dengkirina Mesî bû. Hûn nizanin û hûn nayên cem wê. Û nizanin wekî kê ye ew Xudan. Divê dest pêkin kitêba min vekin, dest pêkin gotinê min hîn bin. Hûn ê hîngê zanibin ku Xwedê kî ye. Divê çima hûn nayên cem wê Xwedê? Çimkî hezkirin nawa de tune ye. Hezkirin ber bi wê Xwedê tune ye. Û niha ez dixwazim wekî em her kes Em dest pê kin. Bi gora vê gotinê Xwedayê me, em wê Xwedê nas kin. Bêlin bira ew hezkirin na we da xizmet ke. Heger ew hezkirin na we da kar ke, bixwazin ji wê Xwedê, bêjin ya Xwedan, ez dixwazim te nas kim. Ez dixwazim kitêbê te vekim û ez te nas kim. Belê xwişk û birayê min, em heger em dest pê nekin gotinê Xwedê vekin, em nikarin zanibin kîjan e Xwedê rastiyê. Dinyayê de her milet xwe re Xwedêyekî çêkiriye. Bes gava em tev milet deyn dikin, em tev milet em didin û distînin. Her milet dibêje, her însan dibê, divê erê em bar dikin ku Xwedê heye. Em bar dikin ku Xwedê em baweriya me heye ku Xwedê heye. Bes bawer kin bi gora wê kitêbê hûn ew Xwedê nas nekirine. Ewa Xwedê we ye çi we xwe re çêkiriye. Xwedê wekî jiyanê we de tune ye. Xwedê ku wekî ew Xwedê ye Mesîhê me dibêje werên, werên min nas kin. Werên ku hûn zanibin bi riya min Xwedê rastiyê kî ye. Û vira xebera 42 da divê lê niha ez zanim wekî nawe da hezkirin tune. Tune nawe da. Bêlin bi hezkirin, bi daxwaz nêzîkê wê Xwedê bin û bi daxwaz hûn zanibin ew Xwedê kî ye. Werên em îro da em amade bin vê roja pêşê em ê hazir bin ser gotinê Xwedê ku wekî em her ro em ê bi YouTube em ê derxin her eyetek ku wekî hûn bi wê eyetê Xwedê rastiyê nas kin. Bi navê Mesîhê me. Amîn.